Rojbaş zarokên şêrîn, rojbaş zarokên xweşik, ev dem û hemî demên we xweş be. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik roja zaroka ya cîhanî li we hemiyan pîroz bê. Îro jî em hatine bajarê Hesekê zarokên mala zaroka ji me re şahî amade kirine. Di nava şahiya xwe de pêşengeh çêkirine, hem muzîk û hem şano. Ka werin bi hev re tevlî şahiya wan bibin. Bi vekirina mala zarokan re derfeteke nû ji wan re hat dayîn ku di aşitiyê de bijîn. Roj baş. Roj baş. Çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Sumeya. Sumeya. Sumeya roja zaroka ya cîhanî li te pîroz bê û li hemî zarokan pîroz bê. Sax bê. Sumeya tu tu çi hazir kiriye ji me re îro? Stran û şano û û stran û şano û reqs. Û ev çi destê te de ye? Pelka çi ye? Spîkerî. Spîker. Tew tê bibê spîker jî? A. Tamam, tiyê bibê pêşkêşvanekî baş ne pêşerojê de. A. Sumeya ez ê pirseke ji te bikim. Aniha dema zarok hemî kom bûn tê çawa pêşkêşiya xwe bike? Hê tê vê jî çi? Zarokên îro bi kenên xwe yên bêguneh avakerê pêşerojê ne. Dilê wan ê paqij wêneyên geş ên jiyanê ji bo me dixêzin. Werin em cîhana xwe ji bo wan bikin cihekî çêtir. Ji bo ku her zarokek mezin bibe, fêr bibe û xeyalên zaroktiya xwe Fêr bibe bikaribe xeyalê xwe pêk bîne. Bi vekirina mala zarokan re derfeteke nû ji wan re hat dayîn ku di aşîtiyê de bijîn. Her bijî, her bijî, eferim. Te çi hazir kiriye, te çi bi destê xwe çêkiriye? Dara sersalê. Dara sersalê, sersal jî nêz dibe ne? Temam. Simê ez ê pirsekê di ji te bikim. Aniha hûn çend zarok û ev qas tişt çêkirin? Gelek in. Gelek zarok. Ha. Tamam. Sumeya, tu zanî strana bêjî, dengê te xweş e. De ka ji min stranekê jî bêj. Zaroktiya min bidin min, bela bi jînê şa bibim. Zaroktiya min bidin min, bela bi jînê şa bibim. Rojên cejna Dev şêrîn kir bi şekira dilê xwe têr ke Dilê xwe têr ke bi tîna rojê Zarok zarokim zarokim ma gunehê min çi ye Zarokim zarokim ma gunehê min çi ye. Eferim, her bijî ji te re, dengê te gelekî xweş e. Kî ev strana xweş fêrî te kiriye? Hê? Ê çandê. Ê çandê fêrî te kirine. Tamam. Peyama te çi ye ji bo zarokan? Tu dixwazî ji bo zarokan bêjî çi îro roja zaroka ye? Tu dixwazî çi bêjî? Tu dixwazî çi bêjî zarokan? Dixwazim bi rêbertî re xweş jiyan bikin. Her bijî eferim. Em jî dixwazin. Saet xweş. Sax. Xalid kurê min rabe rabe Xalid kurê min rabe rabe Xalid. Xalid kurê min xwarinê ji te çêkir bi tê zû herê şixul. Xalid kurê min çima acizî qey tu teebî? Ma ji çi aciz im? Ji malê diçim çolê, ji çolê diçim malê. Ê xelkê perê wan e, siyarê wan e. Ê me me vê çolê girtî heya ne tiştekî me çênebûyî. Ma çi bikim xal heya rizq Xwedê wecihê me vekê rizqekî me bidê me tiştê me ji alemê bê. bibe. Temam temam dayê. Xalid kurê min kî ter lê? Hevalên mezin ji Elmanya ji min lê dibê. Elo. Roj baş. Roj baş. Çawa yî? Baş. Navê te çi ye? Mazlum. Mazlum, Mazlum. Emrê te çi qas e? 11. 11 salî. Roja zaroka ya cîhanî li te pîroz be Mazlum. Sağ. Hemî zarokan pîroz be ne? Mazlum tu îro we wek mala zaroka çi zarokan hazir kiriye? Hê? Nam hatine we temaşe bikin ne? We çi hazir kiriye? Tê çi bike? Şano. Şano, ê? Û reqsa erebî. Tamam. Şano ser çi hûn çi ser çi we çêkiriye şano? Navê şano? A. Wetan. Hê, erê, yanî welat ne? Tamam hûn behsa çi dikin tê de? Behs? Yanî hûn hûn behsa çi dikin? Te dora te çi ye di şano de? Şano de hingan telefonê lix. He, tu li telefonê dixê. Tamam her bijî ji te re. Mezlûm zê tişkî ji te re bêjim. Tu perwerda xwe dibînî? Tu baş e di perwerda xwe de, tu xurt e. Dengê te jî xweş e. Tu çi de Yani strana dizanê bêjî. Ka ji min stranekê bêj. De bêj lo. De mezlûm. De ka ji min stranekê bêj. Naxwazim. Yekê bêj ez ê ji te re yekê bêjim. De ka bêj? Naxwazim. Em çûn gund mala kalo. Dizanê bêjî. Hê? Ez zan hemû sanî naxwazim. Tu naxwazî bêjî. Ê tamam nebêj. Ka tenê min meyze bik. Tamam. Anha zarok li vir gelek ne we we tiştê bi desta jî çêkiribûn. Te çi çêkiribû bi desta? Hê? Min hemû tişt nêvî çêdikir. We we çilo dikir? Min nêvî çêdikir ê dîtir wan dikir. Ha we nîvî te nîvî çêdikir û ê dijî wana berdewam dikir ne? Te çi çêkiriye? Niha ez li pêşengiyê binerim ez ê bêjim mezlûm çi çêkiriye? Hê? Te çi çêkiriye? Te lepik çêkiribûn? Lepik na. Na xwe te çi çêkiribûn? Ew te filan kerton çêkiribûn, berxêk çi? Lewhe. Lewhe a te bû. Lewhe çi xweşik bû mezlûm. Mezlûm tu mezin bibê tu dixwazê bibê çi? Hamî. Oo dixwazê bibê parêzer. Her bijî çima? Çima muham? Xweş. Xweş e kêfa te jêr tê. Tamam. Peyama te ji bo zarokan çi ye? Ha? Peyama te, rîsala te ji bo zarokan çi ye? Dixwazê bêjî çi herî dawî? Hê? Te tişkî nabêjê. Hê mezlûm. Mezlûm debêj mane me te got zê bênavê mezlûm e deyela. Navê min ji Mezlûm Hevdî re. Tamam tew navê te jî mezlûm e ne? Tamam saet xweş her bijî wên ha silavê te bigihênê de ne? Deyela ka. 95 zarok îro hemû hatine serdana min. Îro hemû mêvanên min in. Di nav van çar dîwarê teng de zarok no hûn bi xêr hatin. Tevî gul û kulîlkan hûn hatin. Hevalê min î dilmezin we dinya anî odeya min. Odeya min a bêhna mirovan lê diçike. We bêhna buharê bi xwe re anî. We reng hemû avêtin nava verê. Bêhna zarokan hemûyan dikişînin nava xwe. Yek bi yek hemûyan em mêz dikin. Piştre min rojane te dan û li wan nerî. Li ser zemînekê reş û spî. Bêjin ez ji wan pir hez dikim û bêjin ez çavê her kesî maç dikim. Ez çavê her kesî maç dikim. Rêber Apo. Roj baş. Parêv. Parêv. Parêv yanî çi? Yanî merhebayê. Yanî merheba bi çi ye parêv? Bi ermenî. Navê te çi ye? Navê min Sêvan e. Sêvan û keçikek ermenî û şêrîn. Sêvan emrê te çi qas e? Pazdeh. 15 salî. Sêvan min pir mereq kir lo cilê te rengo rengo xweşik îro li vir çi dike? Em hatin wek komek ermenî, koma zaroka, koma Artsax. Em hatin em jî tiştekî biqedimînin. Aferin her bijî ji te re. We çi hazir kiriye? Me ji wer govendek hazir kiriye. Govend hazir kiriye. Ev çi di qirka te de ye? Ev hinarê remza me ermenî ye. Gava tu hinarê vedikî man her libek wê dere alîkî ev jî dema komkujî li me çêbû wek bê hinar. Em jî her yek çûn alîkî. Gelekî xweşik e. Sêvan çi wata navê te ye Sêvan? Sêvan behrek li Ermeniya hey navê Sêvan e. Navê wê Sêvan e. Lê Sêvan kurdiya te pir baş e. Ê erê bela em nav hevalê xwe kurd mezin bûne. Erê her bijî. Îro tu kêfxweş e ku tu di nav zarokên vir de ye. Erê ez kêfxweş im. Tamam hûn û kê û kê mesela zarokên Ereb Ereb, Kurd, Ermen, Siryan, Aşûrî her kes. Tamam her bijî ji te re. Lê Sêvan tinha em bêjin tu kurdî gelekî xweş diaxivê ne? Tu bi Ermenî jî ewqasî xweş diaxivî ne? Tamam. Lê di ber yanî her tim gerek in û merov zimanê mesela niha hûn kurdî dizanin ne? Erê rast Lê gerek esasê we çi bê? Esasê Ermenî be. Ermenî her bijî. Mesela bi Ermenî zanê stranê Ermenî bêjî? Na. Na. Virde wirde. Tiştekî nizanê Ermenî çima? Yani çi strana hez nake ne? Ez strana hez nakim erê. Tamam her bijî. Kî Birova wey em bêjin govendê didê we. Keçikek hey ser me disekine birovatê me debkê didime û me fêr dike. Tamam hûn govendê xweş kurd tînin yanî ê ermenî ne. Em ê ermenî ne. Tamam her bijî. Zanî navê govendê xwe bêje çi ne? Erê firqa Artsax in. Artsax meselen çi çi govend û çi govend cem we hene? Cime ermenî heye. Bagiyê ye çi ye? Na bagiyê Siryanî ye. Erê ermenî çi ye? Cime ermenî gelek hene. Wek çi? Misen yarxuşta heye. Ew çi ye yanî? Ew govendek ermenî ye. Yani ji çi tê? Tu zanî çîroka wê ya na? Na. Çîroka wê heye yan we çêkiriye çawa? Na me çêkiriye. Her bijî ji te re û niha hûn ê çi pêşkêş bikin? Em ê govendekê pêş we bikin. Tamam navê wê çi ye? Govendek bi bilûr e. Govendek bi bilûrê her bijî ji te re eferim û cilê we ku we cilê xwe yê xweşik û li kurd çêkirine. Hê? We çêkir? We çêkirin û we ji yên ermenî anîn ne? Erê. Yanî ev wek folklorê we ye. Erê rast e. Tamam Sêvan tu wilo ewqas zane û biaqil min pir mereq kir. Tu mezin bibê tu dixwazî bibê çi? Ez dixwazim em em giş bibin yek. Her bijî ji te re em ê em ê bibin yek. Her em ê bibin yek. Lê meselen ez dibêjim mînak tu mezin bibê tu xwendina xwe xelas bikê tu dixwazî çi? Ez ser govenda xwe bim, şanokar bikim, erê. Eferim. Zimanê xwe belav bikin. Eferim. Tu dixwazî bibî mamosteya şano û govendê. Erê rast e. Her bijî serkeftin. Serkeftin. baş. Baş baş. Navê te çi ye? Aras. Arasê xweşik. Aras emrê te çi qas e? Heşt. Heşt salî. Tu diçê dibistanê Aras? Diçê medresê? E. Sefê çenda ye? Ê di dua. Ê di dua. Aras dizanî ku cilê te çi xweşik in? Kî ev cilê xweşik ji te re çêkirin? Ca. He? Ca. Ca te. Dizanî şûtka te çi reng e? Elwanê şûtka te çi ne? Kesk û zer û şîn. Kesk û zer û şîn. Çi xweşik in ne? Tu hatiye ku derê îro? Tu hatiye vir çi? Ji bo. He? Ji bo heflî. Ji bo heflê çima dilo bi zorê diştexile? Dizanî strana bêjê? He? Tê ji min stranekê bêjê? He? Tê bêjê. Tu nabêjê stran. Çend hevalê te hene li vir çend hevalê te hene? Tune. Hevalê te tune ne. Tu kê hatin hevre vê derê? Em û ca xwe. Tu dayika xwe hatin. Zanî ku wê niha zarok ji wir şano çêkin û dîlanê ne? Yala Aras kaş te tişkî bêjim. Zanî bijmêrî hijmara bêjî. Tî ji min hijmara bêjê. Ka ji min hijmara bêj heya daha? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Tamam navê te çi ye? Aras ne? Tu zanî ku Aras çend tîp in? Çar in. Çar çû çi ye? A, ir, a, s. A, ir, a, s ne? Tamam her bijî ji te re. Û tu zanî tîpa jî bêjê? E. Ka ji min re pênc tîpa bêj. A, B, C, D, F, G. Ev ê îngilîzî ne ne? Lê yê kurdî? A. B. B. T. C. C. Ç. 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 D. D. Her bijî ji te re eferim. Ares tu jê hatiye yan na? Hê? Çima tu serê xwe narake tu fedî dikê? Hê? Tu çi fedî dikê? Tu ji min fedî dikê? Hê? Yala Aras. Ka ser çikî cihî bêjim çikî dawî û ez ê bihêlim tu herê. Tu mezin bibê tu dixwazê bibê çi Aras? Tipê. Hê tu tipê bilîzê. Her bijî tu ji tipê hez dikê? Xefa te jî a tipê ye. Heye. Tu ji kîjan ferîqê tipê hez dikê? Portugal. Hê? Portugal? Çima Portugal? Em li kur Aras û Portugal li kur. Çima tu jê hez dikê? Çima kêfa te jêr tê? Evan ji ê hicûmî tê. Ê hicûm navê çi ye? Ronaldo. Ronaldo. Bê ez ji Ronaldo hez dikim, ne? Yala saet xweş. Saet xweştir. Belê zarokên şêrîn, zarokên xweşik me demek gelekî xweş ji nav van zarokên şêrînok de derbas kir. Anha jî em gihiştin dawiya bernama xwe heya xelekek din zarokên xweşik li benda me bin.